Jiyan Mihemed di televîzyona Ronahî TV de ji xwe kar dikim. Li ser çapemeniya Kurdî yanî heger em behs bikin ji xwe bi zor û zehmetiya dest pê kir em bêjin çiqasî wê demê çiqasî desthilatdarên ku li ser beşên Kurdistanê de desthilatdar bûn û dagirkerên ku di Kurdistanê de bandor bûn yanî em bêjin hingî gelek zor û zehmetî hebûn. Lê tevî van hemû zor û zehmetiyan jî hewldan gelek hebûn ji aliyê gelek kesan ve ku em bêjin çapemeniya Kurdî jî êdî deng bidê û êdî dest pê bike yanî dua zor û zehmetiya de. Vê jî li ser vê jî ji xwe weke em her kes jî dizanin çapemeniya Kurdî ji Rojnameya Kurdistan dest pê kir ku ew jî ne di Kurdistanê de yanî tişta balkêş û tişta herî baş em bêjin li derveyî wê li derveyî Kurdistanê û li Qahîra em bêjin li Misirê li paytexta Misirê hate derxistin ji aliyê Miqdad Mithed Bedirxan ve hate derxistin tevî ku ewqas zor û zehmetî hebûn em bêjin li Bakurê Kurdistanê bi taybet ku wê demê û heta niha jî ji xwe zor û zehmetî dewam dikin bi taybet di aliyê rojnamegerên Kurd de em bêjin heta niha girtîgeh bi tijî ne ji rojnamevanan û ji em bêjin di rojnamevanên Kurd. Lê ji ber ev zehmetî hebûn em bêjin ev rojnameya Kurdistan di ji derve hate derxistin ji ber ku di welat bi xwe de ew qasî astengî hebûn ew qasî rê nedihate dayîn ku kesek bi zimanê Kurdî yan bi di çapemeniya Kurdî de gava bavêje yan jî rol bileyze. Ev ji wê dest pê kir ji xwe hingî gelek zehmetî hebûn. Em bêjin ser pelkê çixara dihatin nivîsandin ew qasî derfetê em bêjin weke niha heyî teknolojî ew qasî ne pêşketî bû ku bi derfet hebin ku weke niha bi awayekî hêsan ev çapemeniya Kurdî birêve herê û rol bileyzê. Yanî di wê demê de rastî gelekî zehmetî hebûn tevî wê yekê jî ev rojnameya Kurdistan 31 jimar ez bawerim derketin bi ji aliyê Miqdad Mithed Bedirxan ve. Lê piştî wê rawestiya ji ber gelek zext hebûn dewam kirin yanî di zor û zehmetiya de dest pê kir û heta dawiya wê jî zehmetî hebûn lê bi israra xwe hiştin ku ev rojname êdî werê belav kirin. Piştî wî em bêjin ne tenê Miqdad Mithed Bedirxan di ser rêya wî re di ser rêya dengdana çapemeniya Kurdî de gelek meşiyan Mîr Celadet Bedirxan ji xwe mînake ji vê yekê re ku di kovara Hawar ji aliyê wî ve hate weşandin û wî jî bi derfetên wê demê yê kêm hewl da gaveke giring bavêje di aliyê çapemeniya Kurdî de ku em dikarin bêjin ev her du berhem weke çavkanî û lêveger di çapemeniya Kurdî de cihê xwe girtin. Yanî ew zehmetiyê wê demê jî bûn bûn weke pirekî ku ev çapemeniya Kurdî ya niha bigihê vê astê. Yanî ev asta ku niha gihiştiye de jî çapemeniya Kurdî encam û berhemên zehmetiyê wê demê ne ku bi her awayî hewl dan ku çapemeniya Kurdî êdî dest pê bike û êdî gelek berhemên Kurdî bi zimanê Kurdî dîroka Kurdî û zimanê wê êdî bikeve dewrê û mirov êdî bi zimanê xwe her tiştê ku dinyayê de diqewime êdî bi zimanê xwe bibihîze yanî ne tiştekî hindik bû di wê demê de taybet ku gelekî zor û zehmetî hebûn. Em bêjin ji xwe ne tenê wê demê niha jî gelek zehmetî hene me behsê kir di girtîgehên Tirkiyê de çiqasî di bakur di bakurê Kurdistanê de dengê çapemeniya azad em bêjin çiqasî tê çewsandin û çiqasî tê bêdengkirin mînaka vê jî girtîgeh tijî bûne ji rojnamevanan ku em bêjin sedemê wê jî parvekirinên civakî yan nûçe yan derxistina rastiya hikûmeta li wir zehmetî heta niha jî berdewam in. Ev li beşekî Kurdistanê em heger em behsa niha bikin wê demê û niha cudahî heye ew jî em bêjin derfet vebûne êdî pêşketin çêbûye êdî di çapemeniya Kurdî de vê yekê jî hişt ku ku êdî gavên meztir werin avêtin di vî alî de em bêjin ew gavên destpêkê yên zehmet yên bi nirx bêhtir bûn êdî ev gav bêhtir û niha em dibînin bi. dehan bi sedan dezgehên ragihandinê hene çi em bêjin radyo bin çi televîzyon bin çi ajans bin û di van dezgehan de jî gelek rojnamevan êdî çêbûne û êdî bi vî karî dimeşênin tevî ku gelek zehmetî destpêkê de hebûn. Heger em behsa rola jin di çapemeniyê de bikin û çiqasî xwe di vî alî de jî isbat kir, em bêjin ne tenê çapemeniya kurdî de, em vegerin jin berî niha û niha di her qadê de ne weke hev bû. Yanî ji aliyê civakê ve çiqasî hingî astengî li pêşiya wê dihatin derxistin û rê nedihate dayîn ku çi di kar de bê, çi di perwerdeyê de bê, çi di tiştên ku hez dike di karînên xwe yên kesayetî de pêk bêne ewqasî astengî hebûn. Lê bi di vê dema niha de ferq û cudahî gelekî çêbûye û jinê cihê xwe di gelek cihan de girtiye û bi taybetî jî di çapemeniyê de roleke mezin leystiye û Em dikarin bêjin rêjeyeke mezin heta ji rêjeya wê ji mêran em bêjin bêhtir e jî di saziya de û bi awayekî baş jî birêve dibe di hemû beşan de em bêjin çi di radyo çi televîzyon çi ajans bin. Niha mînaka vê em bêjin cihê ku niha em tê de televîzyonê de xebatkar bêhtir jin in û di her alî de cihê xwe girtine çi di montacî de bê çi di çêkirina nûçeya de bê çi jî teknîk bê em bêjin û beşên girêdayî pê ve deng Teswîr, kamîra û her tişt jinê cihê xwe girtiye. Ev jî li ser xwesteka wê yanî çiqasî xwestek hebe û îrade hebe wê bikaribe bike û weke di hemû qadan de di vê dema niha de çawa jinê cihê xwe girt, çapemeniyê de jî gelekî rol leyîst û bi ser ket jî heta. Û di vê rojê de ji xwe 122 roj ez dibêjim derbas dibin. Di bi vê boneyê ji xwe em hemû şehîdên ku di vê rêyê de jiyana xwe ji dest dan û li ser vê rêyê canê xwe feda kirin em wa bi bîr tînin û em hemû xebatkara we û hemû xebatkarên ku di dezgehên ragihandinê de cihê xwe digirin em vê rojê li wa jî pîroz dikin. Amara Bawer, Rojnamevan im. Heman wextê nûçegihanê Stêrk TV me. Bi bûneya Roja Rojnamegeriya Kurd di vê munasebetê de wekî nêrînê rojnamevanan girtin cihekî xwe digire. Niha berî ku em werin Bakur û Rojhilatê Sûrî di dîroka Kurdan de ji xwe êdî derbasî ji salên ser sedê re dibe ku roja vê rojnamegeriyê tê bibîrxistin. Hemû tekoşînên an jî em bêjin pêngavê ku gelê Kurd tê de li hember dagirkeran xebat kirine, tekoşîn kirine serî hildane. Di nav de rojnamegerî jî rolekî xwe lehîstiye û her tim dewletên dagirker mîna dewleta Tirk xwestine vê bifetsînin. Lê gelek bermahî û dîroka wê ji me re maye ku îro em wê jî ji xwe re pîroz dibînin, mîraseyê me ye. Bi vî rengî ev roj tê bibîranîn. Li Bakur û Rojhilatê Sûrî bi salên derbasbûyî re, bi şoreşê re hemû beşên ku pêş ketîn di nav de beşê rojnameyê, beşê televîzyon, beşê ragihandin di vir de jî pêş kete. Her çiqas di beşê ragihandinê de giringî taybet em bêjin rojname, beşê nivîskî giringî jî re hatiye dayîn. Li ser wî esasî beşê nivîskî ji me re bûye bingeh ku heta karîne beşê ditbarî wek radyo, wek televîzyon, wekî beşê ditbarî jî ji bo bingehê nivîskarî pêş ketiye. Di vir de em jî wekî rojnamevan dema taybet meha Nîsanê tê an jê derbasî roja rojnamegeriya Kurd dibe, di wir de em jî li xwe vedigerin. Rastî em dibin dengê gelê xwe. Rastî em dikarin ji cîhanê re pênaseya êşa gelê xwe bi rêya rojnamegeriyê derxînin pêş. Bûyerê ku berî du sala qewimî taybet êrişên dewleta Tirk a dagirker li ser hedefgirtina Radyoya Rojava û taybet em bêjin Çiyayê Qereçoxê yê girêdayî bajarê Dêrikê bi xwe re bîranînekî nû jî di me de çêkir. Yanî him em soza xwe ji bo wan hevalên şehîd, berî wê Şehîd Xerîb di hemla Reqayê de û bi dehan heval berî wê jî di hemleyan de şehîd ketibûn ji bo wekî ajansa aniha Şehîd Dilêşan ku pêşeng in, jin in. Herî dawî di Girê Spî de êrîşên dewleta Tirk a dagirker de Şehîd Dilovan wekî endama ragihandina YPJ û wekî bîranîna ku di meha Nîsanê de jî em bi bîr tînin, Di êrişên. Êrîşên bi hewayî yên dewleta Tirka dagirker li ser hedefgirtina Radyoya Rojava û ragihandina YPG di wir de jî şehîd Heqî, şehîd Rêwan yanî di wir de şehîd ketin di encama vê topbaranê de. Em wan şehîdan jî bi bîr tînin. Hemû şehîdên rojnamevan yên şoreşê yê ku bûne deng û êşa gelê xwe her tim di çeperên herî pêş de li dijî dijmin li kêleka şervanan xwestine rastî û qehremantiya wan şervanan û berxwedaniya gelê xwe derxînin pêş gihîştina asta şehadetê em wan jî bi bîr tînin. Em dibêjin em ê li ser rêya wan şopdar bin û her vegera roja rojnamegeriyê em soza xwe bilindtir kin, tekoşîna xwe xurtir kin ji bo em rastiya şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûrî ji bo hemû cîhanê derxînin.